Brez Aydın Altaç Merpise Partiya Peşaruci Gelecek Parti le Diyarbakır'a gelmeye. Brez Aydın spedata baş be. Der encame saleke derbaz buna saleke biser pevaja aştiye gelu. Torafşe çağat bini. Ji Amedê ji Diyarbekir silavê xwe bi rêz dikim. Geley spas. Roja ve jî bername ve jî bi xêr be inşallah. Spas. Evet sanêzî salekê ku ev pêvajo çareserî û xebat di meclisê da di Tirkiye xebatekî heye. Her çiqas em bêjin ev xebat derengî û ketibe em bêjin hinkî dalî zagonê da makezagonê da hinkî gav navêt min avêtinê jî ji bo tundiye ku nava Tirkiye xelas dibe ji buna em bêjin pêşiya ev piskirêkê di alî mafê mirovahî û alî demokrasiyê da em bêjin çareserî dibe ev demekî baş bû. Ev dem ji buna ku ji vî welatê herêma me kuştin û xerabûn em bêjin xwên ji holê rabû ev demekî baş bû. Lê belê ji îro pêva daha girîng e ji buna me, daha taybet e ji buna me. Çima em dixwazin ku car dinê li Tirkiyeyê ev piskirêk ney cebrandin. Ev piskirêk car dinê ney holê. Ji ber wî jî ev piskirêk ji buna zagon û makezagonê çi hewce dike, çi îcab dike, rokî zûtir jî îro pêva gav werin avêtinê û ev çareserî ne ji buna Tirkiye, ji buna Sûriye jî, ji buna Kurdistana Iraqê jî, ji buna İranê jî, ji buna rojhilata navî hemû bibe aşîtî, bibe başîtî û bibe aramî. Ji ber wî ev sala ku derbas bû divan xebatê meclisê komisyonê û rapora wan em gerekî girîng dibînin, baş dibînin. Awê ku min got ji îro pêva jî li ser gavê kanûnî em bêjin li ser zagonê, makezagonê gav werin avêtinê pêşiya me da Veli Brez Aydın em ev ê pirseke bibînin. girîng helbete. Çiqas pirsa Kurdan re hindekî dîrûkî hebe, coğrafya hebe, nasnamê hebe. Li Ewqas re hindekî yasayî heye. Ji ber ku eger li gor yasayên bingehînên Tirkiye, li gor destûrê Tirkiye ev pirsgirêke nehête çareserkirin, nebîta xalûbend, nekeve vî çerçeveyê da ev pirsgirêke yani bawekî demkî dibe hindek caran astê tundiyekên bibe, zor bibe. Yani taçan girîng e gavên yasayî bên avêtin li dur vê yekî gelo. Belê yani ez vêya bêjim eger gavê yasayî werin avêtinê ev piskirêk çareser dibe. Îro eger gavê yasayî neyên avêtinê pêşiya me tehrîye, pêşiya me nebaşe. Ev ji buna Tirkiye jî nebaşe, ji buna herêma me jî nebaşe. Hikûmeta Tirkiye, devleta Tirkiye jî ev sala ku xebata em bêjin meclisê kiriye gere ji buna gav avêtina kanûnî yasayî jî gere amade be. Çima? Çünkü eger hikûmeta Tirkiye ku ji buna gav avêtinê ne amade be ev çek danîn û ev tundiye ku em bêjin vê demê ji holê rabiye car din ew derê pêşiya me. Ji ber wî yani rokî zûtir, lestir ev guhartinê Tirkiye yasayî gerek çêbibe yani. Ji ber wî ev ya ne ji buna ku em Kurdê Tirkiye viya dixwazin bira gav bavêjin. Em ji buna Tirkiye, ji buna vê herêmê em dixwazin. Ji buna Kurda jî em dixwazin, ji buna Tirka jî dixwazin, ji buna Elewiya jî dixwazin, ji buna Ereba jî dixwazin, ji buna her kesî em dixwazin. Ev gavê avêtinê ji buna demokrasiya. Veli Brez Aydın yani pevaja ku salek derbas dibe zêdetir pênasa tîrorê, paşkûyê tîrorê li xwe digire. Da salat wisa dibêje. Tirkiyeyeke bê tîror, xelas bin ji tîrorê, ne hêlana tîrorê û heta dawiyê. Ji xwe di kûka xwe de ve pirsgirêka Kurdan e. Pirsa gelekê bi milyoniyê ku zimanê wî li hatiye qedexekirin, coğrafyayê bi awayekê din teamîd gel tê tekirin. Kevata gel û yani dirûzbûna pekekî jî derencamê vê rewşê bû. Pêştî jî gelê tevgerên Husa li Bakurê Kurdistanê hebûn. Kevata nêzîkbûna desalatê bi van destewajan, heta rapor jî, navaroka rapora komisyonê jî bi zeqî behsê pirsa Kurdan û çareseriya bingehîniya vê pirsê nekiriye. Kevata gel û tu nabînî ev xwe jî îşkal e, heta kecekê jî rexnê li vê yekê digire?
Belli ez bir bejim. İrolu Türkiye bir 7 sale yani avaya Türkiye 7 sale. Bejim nezi 7 sale. Evet. Demek ki zede Türkiye Kürt ne dağıtın ditini. Zamanı Kürt'e ne dağıt ditini. Em bejin naveki dineydi Kürt'e daha danini. Gotun evana Türkiye Ali Çiyane. Yani haberi ava dağıtın gotun. Beri ti çareseli çene bu. Yani ev 7 sale. Hükümet yani devlette Türkiye ava bir tabi tamamı küştünü نخوشبون خوين هات يرجعون به هزار كسا بمليون كسا خلج جي خوبيه جوالات خوبيه در دور خوبيه لی بله ایرو دوی راپور دا هر چقاس ناو تروریجی در باس ببه ev bingaba ve raporu psikolojika Kürdaye nasnamaya Kürdaye jibuna zamanı Kürdaye jibuna embejin Türkiye Kürt bina miroveki Türk çibe Kürtçi eve jiber viya gere hükümete Türkiye ve raporu o pişti bir raporu kijan gavara avetini gere gor viya tevger bebe gor viya gere gav bavece embejin Türkiye kündi çebiye 4 sal 5 sal küştün çebiye velat harabiye libeli iro evane çiftlik beri çibne tev gereverin jbirkirin reki nu بله برای سایدن البته توجی کردی دیاربکر داوی روشد شوپینی سیاست مداره که کردی چارچوبه بگمان سیاست ترکیه انیم بحثی بابت که حقیقی بکن پرسا کردان حال روشالات آنوین پرسا که هری زقه تایبتی لترکیه و لباکوری کردستانی کرد نما کرد بربن کردان بهنا آزادگی کریه خودی اراده خویانه تیون اجتماعی درد کبن برای خوب که دنبال پارلمانات ترکیه به دهان پارلمانتارین دلخوازین کردان هست پرانیا شارداریین کردان دست کردان دا بونه چقاس قیوم جیتر هادنه سپاندن حتی کردان هفسان جهزی لمتروپولین ترکیه جی دگوره لإسطنبول دگوره لأنقره لإزمیر دگوره كواتا قالوا يعني بتوندي نزيبون برسا كردان يكرد قبول بكان وبرجوندين تركيا دستبر بكا بيويستا تركيا دولة تركيا دي شاوا تفبقر قالوا خوش من دياوي شاوا تعامل الجل واقعي بكا Evan bir yere ve dema paşi tamamı cihanı ol heremeci da berçap ki psikolojik Türkiye Kürda le Türkiye beji Kürde cihanı hamule xudi dertin em bejin Rojava beji xudi le derti Kürdistan'a Irak beji xudi le derti li İran beji le Kürder ve beraber ev yekitiya Kürda o tevgerbuna Kürda jive babete gerekli peştaşı o başıcı ezbiya bejim le Türkiye gereviya bibine eğer Türkiye xwaze ve hereme eğer aramiki mazın çebebe Türkiye o tekliye Kürda o Türkiye peşte hele Türkiye'ce xurt be dali abori dacı da arami dacı peşve bu nevi çebe lebele gava tekliye Kürda o Türka Türkiye çenebe evej buna Türkiye'cine başe o buna ve heremecine başe jbervi Türkiye'ci peşta jibuna ev nav embejin her çıkas de rapor eda derbas ve çareseriya terörü o tundi johore rabe bivin ave derbas beji jiro peva ligori fikramın o peyamemin edvejim naveki nu gerele vere danini ve ev çareseriya mirovahiye ev çareseriya demokrasiye o çareseriya aşitiye naveki lu vere le girtini o buna mahfi mirova çibe Kürdaji eve ne habeki zede ne habeki kim dali zaman daji ali çande daji ali nasname daji ev Türkiye hükümete Türkiye devlete Türkiye bir şekilde tevger bebe ev ya buna Türkiye peşa Türkiye'de vedke o deve cihan daji deve aktör ki mazın buna ve heremi bikeba açtı Türkiye'ci debe aktör ki mazın cihan eda. Jibervi evya fırsateki mazine demek ki mazine ve deme bira Türkiye baş hükümete Türkiye baş da berçeve o ve psikolojik jibni
çareser bibe. Öyle بريس Aydın Altaç berpisi Partiya Peşarojiyeli Diyarbakır'a gelip spas بريس Aydın. Der çavara.